Xerîbim, xerîbim ez. Ne ji kesekî ji tenê bes. Xerîbim, xerîbim ez. Ne ji kesekî ji tenê bes. Ji bo te rondê çava dibare. Ji te pê ve nedivît kes. Ji bo te rondê çava dibare. Ji te pê ve nedivît kes. Tedî tedî rindam tedî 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 rindam tedî Rindam karjî te bela xwedî Biz vê dunyê qet xêr nedî. Oy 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 qederî. Oy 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 qederî. Ketiye serî min neberî. Maçı günde tıkartı Maçı günde tıkartı Malayı jidur tani Zirak zorli Dedin keli. Oy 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 qederî. Oy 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 qederî. Ketiye serî min qet neberî. Wey malî ava bê Amedê delal, dema xweş bê temaşevanê me, çi kesê ku li me guhdar dikê û li me temaşe dikê, him li welat û him ji dervî welat, îro em mêvanê mala we ne û îro jî li gel me yê mêvanekî de xweş ji nifşê nû yê, lewra me xwest em wî bikin mêvanê xwe, ew jî Amed Îsa yê. Amed Îsa, dema te bi xêr û xweşî bê, di ser sera hatiyê bernama me yê Xemla Hunerê. Belê Amed, destpêkê jî me got, me got ji wan nifşên hatiyê, ji wan ciwanayê, ew ciwanê ku dengê wan xweş e û dixwazin dengê xwe bela bikin. Ji xwe tê zanîn bernama me bernama Xemla Hunerê ji bêtir em dixwazin pêşgirtî ango alîkariya kesayetên wek te bikin. Yanî hîn destpêka te yî em dixwazin tu bêtir bela bibe ji bo bêtir wek teşcîekê were li gel te. Ji xwe spasîk mezin jî ji apê te Elî re, apê te Elî jî di riya wî re me te nas kir û di riya wî re jî te hat bernama me. Careke din ser sera te û apê xwe Elî jî hatine. Belê. Weke kesayetê te, temenê te çi qas ey? Hê emrê min 5 sal min dest pê kir. Ana emrê min 16 sal e teqrîba 9 sal e Stenbolê dixwim. Destpêkê te rahişt Stenbolê Amed, piştre te stira. Çi ji te re bû zehmetî yanî zehmetiya te çi bû destpêka wê? Bi rastî ew jî tembûra min nebû. Ser tembûra cîrana xwe elma. Belê. Bavê min Tirkî bû ji min tembûr şiya. Ez teqrîba çûm cem bi rastî cem mamoste Rîzan Osê silavê min gelekî jê hene. Silavê me jê re hene. Û bi rastî xêra wî û xêra malbatê em gane vê astê. Yanî em bêjin rolek mezin mamoste Rêzan lîst û him jî bavê te. Bavê te bi xwe distrê ya nastrê? Lê weke teşcîek ji te re. Dixwest tê wilo dengê xwe bela bikî û him jî dixwest tu bibî hunermend. Lê ana nerîna malbatê li ser te çi gelo? Di heyama vî dengê te de. Raya me lê jî baş e û tercîhê dine min ku ez berdewam bikim. Di malbatê de tu ê mezin ê, tu ê biçûk ê, tu ê ortê yê em bêjin. Ê ortê me. Yanî tu ne gelkî delal î jî û tu ne ne delal î jî. Belê. Lê stranê bêtir kêfa te jêr tê, bêtir rengê te distrê, kîja reng bêtir? Rastî rengê Diyar Dêrsim. Lê belê ana divê tu ji me re stranekê bêje, him te bêtir got ez bi Diyar Dêrsim bandor bûme, lê te destpêka bernameyê te stranek wî got, anha tê stranek din bêjî. Kerem. Ez ketim me sikratê. Wey tu her hebî malî ava bi rastî tu zanê strana hilbijêr, tu zanî wan îxtiyar bik. Him destpêkê te a mamoste Diyar Dêrsim got û him jî te anha a mamostê mezin Hezar Rehme li gora wî bi Bîto Can te got. Lê belê bêtir kî alîkariya te dike di vê hilbijartinê, di vê îxtiyarê de? Bi rastî bavê min gelekî alîkariya min dike. Yanî dema te hat xeleka me, bavê te hişt di van strana bêje. Silavê me jêr hene bi rastî ter alîkar e. Tiştê herî baş û balkêş dema malbata merov pişta merov bigire, merov karib gê asta gi merov dixwaze. Lê gelek malbat hene jî pişta zarokê xwe nagirin lewra bandorek neyînî tê ser jiyana wan a. Yanî em karin bêjin evaya ji te re nebû zehmetî, evaya bû berovajî bû ji te re serkeftinek. Lê em werin aliyê tê din aliyê tê xwendinê. Tu bi xwe dixwînî lê te ji me negot tu refa çendayî, tu sefa çendayî. Ez ana anha bûm, ez bûme a deha. Yanî sefa niha, refa niha te tu bi ser ket? Bûme sefa deha. Refa deha. Çilo bûn, em bêjin pêlê te çawa bûn, derecatê te, elamatê te? Baş bûn. Yanî em karin bêjin tu zîrek î aliyê xwendinê jî. Belê. Serkeftin ji te re bê ji xwe pêşerojê de dema tu xwendina xwe bi dawî bikê tu bigê nifşê bekelorya piştî di bekelorya tu here zanîngehê ya peymangehê te çi danî pêşiya xwe? Yanî em bêjin di musteqbel de te çi fakulte çi kulîye te danî pêşiya xwe? Bi Xwedê di dawî de ez dixwazim bibime hunermendekî mezin. Yanî em karin bêjin tu karibi peymangehê muzîkê jî bixwînî, mehedê musîqa bêtir kêfa te ji milê notar tê û ji milê deng jîr tê. Lê ana gelo mamostê te hene li bajarê Qamişlo ya Nawlo te perwerde dikin? Yanî em bêjin dewratê xas, dewratê taybet tu derê tu narê? Na. Ez malê. Weke li malê jî tu xwe gelekî perwerde dikî? Na. Yanî em karin bêjin Saetê wê kêm, kêmî saetekê jî. Na, saetek teqrîben. Saetek. Eva ya tehdîl te dike li te nake wilo li gorî nerîna te. Him tu li amûrê jî dixê û tu distrê jî bi hev re. Yanî ne yek ji yekê ne cudatir. Amûrê tu lê dixe tenê tembûr ya tu li amûrê din jî zanî lê dixê? Ya esasî tembûr. Bes amûrê din jî dixwim. Ûd. Ûd ne zehmet tişt e di vî temenî de. Na Em ez ser wan tê lêdixim rastî. Yanî ara raj me çi aletê zê lêxim. Di mala te de me behsa ew kesê hunermend dikir û ew kesê dengxweş jî kir. Lê me behs nekir bê kes li amûrê dixe ya li amûrê naxe. Na, di malbata me de kes tune. Weke di pêşerojê de te çi danî pêşiya xwe? Di aliyê strana de heger tu stranekê bêjî tê stranek çawa bêjî, tu bela bikê, heger derfet ji te re çêbû, tê bi kîja rengî bistrê? Straneke kêf be yanî. Bêtir kêfa te ji cewê kêfiyêr tê lê bêtir destpêka te jî te hebekî fedî dike bala min lê. Lewra ana em ê herin stranekê guhdar bikin ji bo hebekî fediyê ji bavêje. Strana dirêzê digel wê kîja stran be Amedê Delal? Ez ê a Diyar Dêrsim bêjim. Dîsa tê a hunermend Diyar Dêrsim bêje wê bi dengê te gelekî xweş bû careke din silavê me ji mamoste Diyar re hene. Ketim derdê derde giran Ketim derdê derde giran Derdê dilê keça ciran Me dabû heq sozê giran Min dî hînî keçe ciran Min dî hînî keçe Lêlê mere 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 Diyam mere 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 Şoşkum mere mere mere. Ez qurban bim mere Baran barî Wanê wire Baran barî Wanê wire Li ser çavê gure gure Derdê dila pirî zor e Derdê dilê pirî zor e Ez qurban bim mere Lêlê mere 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 Şoşkun mere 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 Goldun mere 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 Ez qurban bim mere. Wey dest û hestê te sax be Amed bi rastî li gorî temenê te û him jî destpêkê ji me got hîn pêşeroj li pêşiya te heye û tê bigê armanca xwe lê tiştê herî giring divê mero berdewam be lê em behsa dibistanê dikin dema em behsa dibistanê dikin ew jî pêşeroj e jî û him jî ji milekî din jî ev amûra di destê te de û ev muzîka tu dibêjî jî û ev stranê tu dibêjî jî ew jî wê ji te re bibe pêşeroj. Lê dema tu li dibistanê bû komê we yê dibistanê hebûn tune bûn? Na tune bûn. Gelo sedem çi bû sebeb? Wallah. We wilo çênedikir ya kesekî wilo hunermend tune bû wilo dengxweş? Kesekî alîkar tune bû lê gava alîkarî hebe dibistana di wilo komê mero hebin, mero derbasî mehrecana dibe fastîval, mero pêşbirka çêdike. Him li gelek ciya li dibistana bi taybet çi bajarê Amûdê û çi bajarê Qamişlo be car caran em dibînin û gelek mirov hatine li gel me jî ji wan nifşê ku temenê te dijî di wan fastîvala dijî bi ser ketine. Lê em werin hêla çand û hunerê hûrî li bajarê Qamişlo hene û him jî Derfetek derfet vebûyê li pêşiya nifşê we. Tu diri çand û huner, tu nare, tu ne nav koma de yî gelo? Na, ez neketime nav koma de. Wan nişan dû te ya te nexwest here? Na, ez neçûm. Dişînin dû te gelo? Ha. Lê sedem çi ye tu nare? Walla. Tu dixwazî tu wilo tenê tenê bi, tu wilo munezil bi? E. Dema kom jî hev jî baş yanî ji yekîtiyê hêz tê û dema mero komek bi hev re mero yek bê, yek ji mero li amûrê xe, yek ji mero bistrê, yek ji mero alîkar bê, ev qasî mero kare serkeftinê ji xwe re bîne û bêtirî hunermend di koma de jî dest pê dike û him gelek jê jî malbat jî bi wan re alîkar e, di nava malbatê jî dest pê dike. Lê me behsa koma kir, dema ew mirov di nava koma de jî ava bibe, him alîkarî pê re çêdibû, him hevalê wî jî çêdibin, cumhûrê wî jî çêdibin û sibe pêşerojê de di rê Newroza, di rê pêşbirka, di rê mehrecana. Lê em werin alîkî din, me dixwest em vê pirsê ji te bikin, ji ber kîjan mêvan tê li gel me, em behsa sosyal medya dikin. Tu xwe li ser sosyal medya bela dikê tu bela nakî yanî em bêjin malper. Gelo çima ev jî? Xwedê mecal tune yanî. Yanî şerê te refa niha bû wilo mecala te tune bû? Ji ana pê de em karin bêjin mecala te heye ya tune? Belê. Yanî tê tiştekî baş pêşkêş bikî ya na? Ji xwe em jî li hêviya tiştê xweş in li gel te lê anha Te got ez ê stranekê bêjim, em ê ana bi hev re li stranê guhdar bikin. Kanî demê derbas bûne ka rojên şêrî Ev dîtina me hevala. Stran û civîn wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr em ji hev dûr ketin. Yanî demê derbas bûne ah ka rojên şêrîn. Ev dîtina me hevala stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr em ji hev dûr ketin. Roja min tehl û gêrî ye, şeva min sal e. Her carê ew tên bîra min bare giran e. Ew kezeba dilê min bûye xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, welleh ne hal e. Roja min tehl û gêrî ye, şeva min sal e. Her gavê ew tên bîra min bê min dijwar e. Ew kezeba dilê min bûye xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, welleh ne hal e. Saeta te xweş be, mala te ava be Amed, lê em wilo jî nêzî dawiya xelekê dibin. Weke gotina te dawî çi di dawiya xelekê de? Bi rastî ez gelek spasiya te dikim te anî vê dê û spasiya malbata xwe û silavê xwe ji malbatê re jî dişênim û hemû hevalên vê dê rûniştî spasiya wan jî dikim. Spas ji bona te jî lê te apê xwe ji bîr kir, apê xwe Elî. Silavê me jêr hene ew jî li pişt pencerê yê. Ew jî bi te re hat vê de û him jî bi riya wî re me te nas kir. Spasîk mezin ji bona malbata te ku bi te re alîkar jî û ji bo hevalê me yî Xemla Hunerê, hevalê me Ferîd, Mihemed Nûr, Mihemed Xelo, birayê me Baran û Lewend. Lê te wilo jî gotina xwe yî dawî got, em ê jî gotina dawî ji guhdara re bêjin, mala we ava be stranek din li gel Amed. Çûm Cezîrê baxçeye hatim Cezîrê baxçeye Bilûrî han nav de ye Bilûrî han nav de ye Min û esmer dil heye Gundî û cîrana çeşme ye Min û esmer dil heye Gundî û cîrana çeşme ye. Çûm Cezîrê ber avê hatim Cezîrê ber avê Ew keçê kal bajarê ew kulîl kal ber darê Xwedê miradê me bike ev sê heyvê bû warê Xwedê. radê.